Silav temaşevan û guhdarên hêja. Her dem û demê we xweş be guhdar û şopînerên me. Bernama huner weko her car em bi hunermendekî nû û stranên renga renga hîro mêvanê me mêvanekî hêja û delal e. Mêvanekî ezîz e bi rastî li stûdya Dirbêsiyê FM hazir e. Em ê mêvanê xwe bi we bidin naskirin. Mêvanê me hîro mamoste Mihemed Şerîf Baravî mêvanê min e. Tu bi xêr hatî mamoste Mihemed. Xwedê ji te razî be, Xwedê xêrê bide te. Spas ji bo we, ji bo dawa we. Spas ji bo te, ji bo karmendê Radyo FM. Ez gelekî kêfxweş bûm ku te dawa ji min şand û ez jî hazir bûm. Spas, em te şeref dibin bi mêvantiya te û ser çavê min hatiye mamoste Mihemed. Mamoste Mihemed em destpêkê tişkî ji te guhdar bikin piştre em derbasî. Hema wilo fewrin. Destpêkê germa germa em bê. Ew ser çava. Çavê te neyişe. Wez gelek dêşim, dêşim, dêşim Tu bi ser min nakevê, tu bi dil neyarî, neyarî Tu dosta bidevî Wez gelek dêşim, dêşim, dêşim Tu bi ser min nakevê, tu bi dil neyarî, neyarî Tu dosta bidevî Min dil û can tev spartina te Ji bo çi ku bar tu ji min direvî Tu ji min direvî, tu ji min direvî Wez gelek dêşim, wez gelek dêşim Wez gelek dêşim, tu bi ser min nakevî. Ez pişt te hez dikim tu bi qedrê min zanî Ev dilê min gelek bo te xemilanî Ez pişt te hez dikim tu bi qedrê min zanî Ev dilê min gelek bo te xemilanî Carek were ba min bêjim te çawanî Te spîr û kal kirêm zeriyê te jivanî Carek were ba min bêjim te çawanî Te spîr û kal kirê zeriyê te jivanî Man ez te nadêm bi vê dinê tevdî Wez gelek dêşim, wez gelek dêşim, wez gelek dêşim, tu bi ser min nakevî. Deng û hestê te her hebin li dinê mamoste Mihemed saet xweş be. Spas. Gelekî spas wala te xweş got gelekî dêşim. Wala bi rastî dengê me jî ne musaade qusûrê nenerin. Adî ye. Ti pirsgirêk tune mamoste Mihemed em naxwazin ji te re bêjin destpêkê de em te nas bikin ji xwe belê Guhdar û şopînerê me yê Dirbêsiyê fêm her kes Mihemed Şerîf nas dikir Dirbêsiyê mala hunermenda Mihemed Şerîf, Behcet Elî, em Zihêr Elî, Zihêr Elî silavên taybet jî bo wan. Wala malbata me ama mala hunermenda ye. Ji xwe te anî ser ziman. Belê. Zarê zarê birê min Zihêr jî hene silavê min jê re. Silavê me jî ji bo wan. Mêrdînê rûdinê. Belê. Hogir Distirê Hogir Elî biraziyê min e. Silavên taybet Muhammed Elî Murad giş malbat hunermend bes helbestvan di nav we tune ne mamoste Muhammed çima? Ne yanî ne şert e ne ne şert yanî Şex xwe bi hunermend hunermendin dengbêjiyê dikin awaza çê dikin ama helbest yanî Ne şart e. Saeta wan xweş be bi rastî silavên taybet jî Hunermendek mezin bû helbest jê nedikir bes distira tenê distira rast e. Yanî ev jî Walla silavên taybet jî bo wan saeta wan xweş be. Mamoste Mihemed em nas bikin girtina te ji warê hunerê re huner ji bo te çi ye wekî? Ji xwe huner destpêkê de wek mişter got em em dema em zarok bûn me çawa em fêrî wê bûn û çawa me jê hez kir ez ê çîroka wê kerem ke serbest e kerem ke bêje. Ji xwe destpêkê de me ritim bi kar anî ritim. Belê. Kesê got ritmê dixe ji xwe di muzîkê de gelekî girîng e. Di mozîkê de pêş dikeve ro bi ro yanî gavê gavnî mezin davêje ritim. Wekî bingehekê şêwe. Bingeheke ritim. Di destpêkê de ji xwe me ritmê me bi kar anî. Piştî ritmê ji xwe bi çend salkî îja me reşt amûra bisqê. Amûra Û ji xwe ji wê çaxê de heya dema a nava em hezir in em bi kar tînin yanî. Şahî dawet û şahiyê kurmancî yanî kurdî em çûnê ji xwe mixabin ev serê heft sala ji xwe min dev ji daweta berdayî. Ez bi kar kî de ana micûl bûme em amûrên mozîkê çêdikin yanî. Warê amûra de dixebite. Em ew jî yanî mozîk e. Belê. Huner e. Me xwe jê huner e. Em jî me xwe jê dûr nexistî bi rastî. Ji xwe ji biçûkanî Min digot yanî wilo rokê ji roja giz amûrkê wilo bi destê xwe çêkim wilo û elhamdulillah wek Te xistibû serê xwe te amûrkê çêkir. Min jê hez dikir. Bihna ez ji bihna texta hez dikim. Bihna texta tê me ez wilo kêfxweş dibim. Bîna te fire dibe. Û elhamdulillah şikir ji Xwedê re em em gihan tiştê ku me dixwest. Baş e temen dirêj bi mamoste Mihemed ev çend salê te bûyî Ti ti nas dikî çend salê te qediyayî di warê hunerê dixebitî? Di warê hunerê de mamoste Mihemed ez dikarim ji te re bêjim belkî zêdî 20 sala 20 û tiştek jî yanî. Maşallah. Ne ji te bêm dema zarok bûm ez me şeş heft sala ritimê dixist. Belê. Û jê pêv min lê dixist ema nedihatim naskirin ema min li malê bi kar tanî yanî. Belê. Min li malê lê dixist heya temenê me ema teqrîben bû ema 20 sal, 21 sal. Belê. Ji xwe ji wê şahê de ez çûm şahiya jî. Şahiya jî te hazir dibû te. Mamoste Mihemed herî zêde çima kêfa te ji amûra bisqê tê? Amûra bisqê. Ez bawer im tu li tembûrê jî dixî. Belê ez ewdê jî dixim, li cimbişê dixim, li baxlemê dixim, li tembûrê jî dixim û ritmê jî dixim. Herî zêde Herî zêde kêfa me yanî ji ji em hev mezin bûn. Bi hev re mezin. Em bi hev re mezin bûn û kêfa me jêr hat min raştê. Yanî kêfa me ji wekî dijî tê negin û ez ji wan aciz im. Ema a ku wilo ez pê gelekî mirtah im û rehet im û pê îbda dikim bisqe. Bisqe. Mamoste Mihemed kê te fêrî amûra bisqê kir? Mamoste Hesen Hisên silavên min jêr hene. Silavên taybet jî bo wî. Dema kê hat Bi kerê ketin hewşa me û ji xwe ji wê çaxê de em pê mijûl bûn. Yanî me jê hez kir. Cîranê we û. Di hewşê de di cem me de bû. Cim we de. Cem me cem me de bi kerê de bû. Belê. Û me digot ya çi dengek xweş tê ev çi deng e û. Temenê te çiqas bû mamoste Mihemed wê çaxê? Wê çaxê hîn min ritme jî nedixist. Hîn te lê nexist. Lê ez gelekî zaro bûm. Belê. Ez karim ji te re bêjim. Hema nih medresa Abîzir wextek vebû sefê çara bû. Maşallah. Medresa Abîzir li Xifarî nih wextek ava bû nih xelas kirin temenê me wê çaxê ez yanî sefê çara de bûm. Yani ez karim deh salî ya salî neh salî. Belê. Û ji xwe dîsa silavê xwe jê dişînim mamosta Ebû Ehmed ez karim ji te re bêjim çi hunermendê Dirbêsiyê Belê. Çi kesê ku li amûra bisqê dixin, hema ez karim ser bêjim pêr şixulîn, bûyêr şixulîn û him talîmat jî dida me. Belê. Û digot wilo bikin ve, wilo bikin ve, wilo bikin ve, şaş ve. Ji bo hûn fêr bibin. Em jê fêr bûn hêdî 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 û ji xwe piştî ku mere mezin dibî jî mere ji xwe re îcareyekê dibîne. Belê rast. Te me qala amûra bisqê kir bi rastî amûra bisqê gelekî xweş e dengekî xweş dide deng gotinê zêrîn li ser wê xweş in bi rastî. Sed rehmet li gora wî bi Seîd Yûsif, Seîd Gabarî hezar rehmet li gora wan bi wan jî amûra bisqê bi kar tanî gelek. Ji xwe mamoste Seîd Yûsif rehma Xwedê lê be û li mamostê me mezin jî Seîd Gabarî be. Hezar rehmet li gora wan. Û çi kesê hunermend hunermendê. Biçûne ser dilovaniya xwe hezar rehme li gora wan be. Ji xwe Mamoste Seîd Yûsif ez karim ji te re bêjim amûra bisqê bi wî hat naskirin. Yanî ez karim ji te bim Rojava. Belê. Bi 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 Mamoste Seîd Yûsif hat naskirin ji ber ku ev aleta hene wî derbasî Rojava kir. Wî derbasî Rojava. Wî derbas kir. Tiştên lê zêde kirin û ji xwe hat naskirin bi Mamoste Seîd Yûsif. Tiştê ku min bihîstî û ev yanî mamoste amûra bizqê anî vir Rojava bi navî wî hat naskirin aleta bizqê. Ji xwe berê digotin digot li Libnanê diçûn Libnanê li Şamê bûn li gelek devara yanî diçûn û dihatin. Ema tiştê ku ez zanim mamoste Seîd Yûsif amûra bizqê wî derbasî Rojava kir. Û ji xwe kesê ku ana 40 bizqa dixin mustehîl e mustehîl e ku stranê Seîd Yûsif lê nexin. Yanî ji min bigir û tu derkev. İlla lê dixin. Ji ber ku yanî mamosta ez bawer nakim wek wî çêbibe yanî. Hezar rehme li gora wî be. Gelekî xurt bû. Gelekî xurt bû. Hem helbestvan bû hem awaz çê dikirin, helbest çê dikirin, hinek hunermendê derve welatê dê ji wan muzîk çê dikir. Nizam li Ewropa jî nizam wîsam danê pûl bi sûretî çê kirin, bi navî çê kirin. Bi rastî diçû ki dewsa xwe da digirt û milet jê hez dikir. Jê hez dikirin. Hezar Ehmed li gora wan be dîsa em stranek ji stranê Hezar Ehmed li gora wî be Seîd Yûsif. Oy felek ji bo çi te ez hiştim ji hevala. Emrê min çardeye ez xuya dikim mîna kala. Oy felek ji bo çi te ez hiştim ji hevala. Emrê min çardeye ez xuya dikim mîna kala. Carek bi tenê mirada min wey felekê te bi cînanî. Ereş kul û ji derda dilê min her dinale Oy felek Oy felek Oy felek Oy felek Oy felek Oy felek. Felek ji bo çê Mirada min te bi cînanî Maldarî ji ba min çoy Feqîriyê li cem danî Va hevala ji bîr kireyim Teva pişta xwe didamên Va xwediya bi carekê ez firotim bi erzanî Hoy felek Hoy felek Hoy felek. Deng û hestê te her hebe li dinê mamoste Mihemed saet xweş be. Biborîn. Adî pirsgirêk tune. Spas ji bo te bi rastî te gelekî xweş kir. Mamoste Mihemed temenê te 21 22 salî te li di warê hunerê de derbas kirî. Wekî huner bandora xwe li şoreşa Rojava tiştekî kirî. Ji xwe bêguman yanî taban yanî bandora yanî bandor çêdibe dema Ji her yanî ji min bigir û derkeve hunermend dibêk li vê şoreşa xwe xwedî derkevin jêr bişixulin, jêr kar bikin, strana biafirînin, helbesta çêkin. Dibêk yanî ne mumkin e hunermend ji şoreşê nestirê. Dibêk her yanî hunermendik ji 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 irka wî yê, ji irka hunermendê. Belê. Yanî strana ser vê şoreşê li gor imkaniyatê xwe biafirînin. Biafirînin. Ji xwe te anî li ser ziman me stranek çêkiribû. Berî niha sê sal çar sal ser derbas bûyîn. Ser goristana Berkevirê. Belê. Hezar rehme li li cangoriyê azadiyê bin. Hezar rehme li gora wan şehîd namirin. Şehîd namirin. Ji xwe strana Berkevirê ji xwe helbest mamoste Brahîmê Berces bû. Silavên taybet ji bo wî. Silavên min jê re ne têm çavî wî jî. Awazê min çêkirin û ji xwe me qeyd jî kir. We qeyd jî kir. Û bela bû yanî û baş yanî deng da. Saeta te xweş be mamoste Mihemed em ji xwe ev hîro deh sal neh sal şoreş dest pê kiriye. Beriya şoreşê warê hunerê de çawa çi zehmetiyê wê bûn, çi astengî çêdibûn? Mamoste Mihemed wê çaxê wê demê jî em çûn daweta me stranê şoreşgerî jî digotin ema ne li her derê ne li her deverê me digotin yani wek mesela me berê xwe da gunda wek mesela dibê wê çaxê hikûmet tune bûn me digotin yani Belê. me digotin heya me me teqsîr nedikir. Belê. Ema wilo li bajara carna astengî çêdibûn dihatin mesela ya wê Hunermend bibirana yan wilo tiştnî ne baş çêdibûn yanî bi rastî nediştin yanî qedexe bû. Nediştin yanî dihatin digo stranê evînî bêjin ew tenê wan strana bêjin. Nediştin ema wek mesela Newroza me hazirê xwe dikir. Belê. Ji xwe em derdiketin Newroza jî yanî ji xwe çi lazim bû ji kîja komê re ba. Cîhaz ba, biziq ba, çi ba yanî alîkar bûn. Em alîkar bûn. Ma yanî çawa wek yanî me xistibûn cîkî wilo teng. Teng. Nedihiştin em wilo. Di çemberê de bûn hunermendê me. Nedihiştin em ser kêfa xwe yanî wilo herin werin. Ji vî nîkçê biba wê Agnîro jî bigota hûn filan derên, hûn filan derên, hûn filan derên. Wilo astengî pir hebû yanî ji xwe. Em ji wan xelas bûn. Ji wan xelas bûn. İnşallah ruhu bela reca. İnşallah. Wekî em zanin îro piştî şoreşê derfet çêbûyî, şoreş dest pê kir derfeta azadiyê. Bi rastî pirsa min ji her hunermendekî ji Rojavayê dibêje. Azadî çêbûyî ez karim hêdî bi zimanê xwe biaxivim û bistirêm. Belê. Tiştekî baş e bi rastî. Ne veya tenê jî ne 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 tenê veya yanî hunermenda tê xwestin stranê ser şoreşê derxin. Hema yek bijî xemnak. Ser şehîda derxin, ser şoreşê derxin, ser hevala derxin. Yanî irqê ser milê hunermenda. Hunermenda. Gê her hunermend dikema yanî stranek hebe, di stran hebe. Belê. Xelas yanî. Zaten stranê me pir in jî maşallah. Erê wala. Mamoste Mihemed te got min stranek li ser be kevirê me. Ez ez ê ana. Tê bîra te tişmer wê ana bêje tamam. Em ji te guhdar. Ber kevira kevrê reş li te bû çi navkî xweş Ber kevira kevrê reş li te bû çi navkî xweş Tu bû warê şehîdan wan mêrxas û egîdan Tu bû warê şehîdan wan mêrxas û egîdan Ber kevirê, ber kevirê, ber kevira şehîdan Ber kevirê, ber kevirê, ber kevira şehîdan. Bi dilê xwe te kir te şehîdê xwe himiz kir Bi dilê xwe te kir te şehîdê xwe himiz kir Belê xaka pilingan wan tucara zulmkan Belê xaka pilingan te bişara gulstan Berkevirê, berkevirê, berkevira şehîdan Berkevirê, berkevirê, berkevira şehîdan. Tu wê rûbar û kanî jêrê deverê gulanî Tu wê rûbar û kanî jêrê deverê gulanî Şêr û şîp te hêlanî te nekir dilgiranî Şêr û şîp te hêlanî te nekir dilgiranî Berkevirê, berkevirê, berkevira şehîdan Berkevirê, berkevirê, berkevira şehîdan Di mextakê de nema gotinek dihat bala me qisûrê bibirîn. Saeta te xweş be, destê te sax be li ser van awazan û silavên taybet. Em ji ser go beriya min rûnê min got silan giş bala min çûne. Biborînin yani. Teşmer got walla silavên taybet ji bo mamoste helbestvan Brahîmê Berces. Silavên min jê re Saeta we xweş be, ev stranek gelekî xweş be û hezar rehmet li cangoriyên azadiyê be, li her şehîdekî Kurd be, şehîd namirin. Mamoste Mihemed em hinekî behsa opera bikin berî em derbas bin te ji min re behs kir dikarî ji min re hinekî behsa. Jixwe dawe berî di 2015 ji me re hat. Belê. Ji ji Darul Opera li Şamê. Eywa. Ji xwe em Mehrecan Alet li Biziq jê digotin. Mehrecan Alet li Biziq ji her deverê yanî di Sûrî de ji her deverê xwestin kesê gil Biziqê dixe yanî ema şirûtê wan hebûn. Dibe ku yanî ew li ser înternetê me dîtibûn ji bo wilo meştexilin kesê wilo xurt di Biziqê de. Ji xwe ez 3-4 sala em em çûn em hazir dibûn darina pê re. Ji xwe wê demê yanî me çanda xwe lê dixist li wir. Yanî me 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 dixwest ka çawa kurmancî çawa tê lêxistin, yanî stranê me kurmancî ema tiştê me wilo folklor me folklor. Me dixwest em rê ew kesê ku ew jî beşdar dibûn li wê mehrecanê. Li wê mehrecanê. Ji xwe bi rastî gelekî kêfa wan hat. Çav li me ketin, di fikra wan de biziq miziq li cem me tune bûn. Belê. Ew wilo Wilo difikirîn. Wilo difikirîn yanî no alet û biziq û cezîrê û nizam çawa. Belê. Nizanîbûn. Yanî nedîtibûn. Nedîtibûn belê. Piştî çav li me ketin got yaxî me digot xwe em ê xurtin li wir. Digot la wa yanî Şima xurtir hene. Yanî ecîmay man, ecîmay man. Yanî me me teqasîmê erebî ji wan lê dixist. Ecîmay diman digot yaxî Tu dibê qey tu cem me yî yanî opera te xwendî yanî te muzîk xwendî. Walla me nexwendî ema wisa qila min tenê. Belê. Yanî wilo me Mehmed Elî nexwendî. Belê. Ji bi rastî gelekî kêfa wan ji me dihat. Gelekî kêfa wan dihat. Erê wala. Wa tiştekî xweş dikir li şolê xeftanî wele. Xeftan o bû û teqesîmê folklorî bûn ê. Ez karim ana hebkî ji wer wilo bi kar bînim yanî wilo li vir. Em Stranê wilo. Em ji te guhdar bikin. Saet xweş. Bi rastî amûra te dilêrîne. Diştexilin ne? Me bi ser got bê stran ew ew dibêjî yanî dibêje. Walla digot yanî. Yani ser vî awazî yanî tişkî awaz kî wilo stranê tîni bala te gotina dînê tîni bala te ki tu binivîsî. Belê wilo ye. Saet xweş be. Mamoste Mihemed bi rastî dema me her diçe ber dawî dire em naxwazin hêdî qezencê em derbas bikin tu bixwaze di dawî de ji bo hunermenda ji bo helbestvana ji bo gelê Kurd tevahî her çar perçê Kurdistan. Silavê me ji hemû hunermenda re ê Dirbêsiyê û dora Dirbêsiyê wê Rojava Kişîrê stêj çavê wan yek bi yek. Û ji xwe wek hunermendkî ez jî yanî banga me li wan e girê xwe mixate bin li li çand û kultura kurdî mixate bin. Ji ber ku em yanî folklor folklorê xwe bi girêdayî bin. Folklor ji bîr nekin, ji bîr nekin, ji bîr nekin. Û silavê min ji gişa re hene û bi taybetî ez jî ji xwe wek hunermend ez tevlî programê bûm, programa we û saeta te xweş. Kêf xweş bûm ku ez jî hazir bûm cem te mamoste Mihemed. Stêm çavê karmenda yek bi yek. Silavê me ji ji gişar heye, ji xelkê Dirbêsiyê û dora Dirbêsiyê gişar heye. Û hûn bimînin înşallah tim û daim kêf û xweşiyê de. Sax be. Sax be, saeta te xweş be. Îro tu jî dê stûdyoya me yî Dirbêsiyê cem hazir bû bi rastî saeta te gelekî xweş bû gelek spas ji bo te. Mamoste Mihemed em ê ez ê xatirê xwe bixwazim ji guhdara em ê bi stranek te bi dawî bikin. Tê çi stranê guhdarî me bikin? Belê guhdar şopînerên Dirbêsiyê fêm her dem û demê we xweş be em bi hêvî ne ku xeleka me gorî dilê we be bi mamoste Mihemed Şerîf Baravî re. Bi xatirê we he xelekeke din bimînin li hêviya me bi hunermendekî nû bi stranê nû bi xatirê we. Eger ez dîn bim bara dînê te bim Eger goz bimirim bara miriyê te bim Eger ez dîn bim bara dînê te bim Eger goz bimirim bara miriyê te bim Yarê evîndarim yarê birîndarim Yarê evîndarim yarê birîndarim Yarê çiqa xweş e hema li cem te bim. Çijme dixwazin neyarê gundê me navê bevşabin ev her du dilê me Çijme dixwazin Neyarê gundê me navê bevşabin ev her du dilê me Gunehê kesî nayê bi vî halê me Gunehê kesî nayê lê bi vî halê me Ez sebra min nayê goz dûrî te bim. Tu li min napirsî tu bê nan û xwê ye Guh medna yara me çi ji xelkê ye Tu li min napirsî tu bê nan û xwê ye Guh medna yara me çi ji xelkê ye Ez beriya te dikim çavê min lêrê ye Ez beriya te dikim Çavê min lêrê ye tê û bê biştexilî Wez guhdarê te bim.